بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تعلموا القرآن فاقرؤوه وأقرئوه صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Her havîn kelecanek nû mizgeft û zar û Quran. Gelî misilmanan. Salkî dina perwerdehiyê qediya bi milyonan zar û îro xwendina xwe ya vê salê diqedînin û dikevin tetîla havînê Xwedê hez kin. Mehê havînê bona zaryan û ciwanan ne bes bona bêhnvedanê bi tenê ne, belkî her weha heyamên muhîm in bona tercîh û ezmûnên girîng di jiyana wan de. Xwedayê jorîn zarûyê me him li vê dunê him li axiretê serfiraz ke. Dêw bav û seyda û mamosteyên ku bûn sebeb van sebiyana bigihîjin van çaxana Xwedê ji wan tevan xweş be. Gelî misilmanan, zar û him nîmetek mezin û him jî emanet in Xwedê dane ber destê me. Zar û bi awayê ku Quran dibêje rewşa jiyana dunê ne. Li ser zimanê cenabê pêxember ew in yê deftera emelê me ji me re vekirî dihêlin. Mezinkirina wana bi hezkirina ji Xwedê û ji qasidê wî, xweşkirina jiyana wan bi xûy û exlaqê çak, pirsyariya sereke ya malbatê û civakê û ya hemî sazî û sazûmanên wezîfedar e. Qasidê Xwedê îşaretî vê pirsyariyê dike û difermê, Ve inne li weledike aleyke heqqa, heqê zarokê te li ser te heye. Gelî misilmanan! Perwerdekirin û mezinkirina zarûyan bi awakî ku ji Xwedayê xwe re bibin bendeyên baş, ji famîla xwe re, ji civaka xwe re bibin kesên kêrhatî, heqê wan e di stûyê me de ye. Ew xebat û xîreta ku serf dikin bona zar û li dunê serfiraz bin çi qandî girîng e, hesasiyeta helal û heramiyê bi wan re çêkin, wan ji gunehan biparêzin, ew jî ew hinde girîng e, qîmetdar e. Qasidê Xweda balê dikişîne ser vê yekê û difermê, Tu dê û bavkî ji terbiyeka rind hêjatir tiştek nedane zarûyê xwe. Gelî misilmanan! Di vê dewrê de zar û ciwan ji her dem û demanî bêhtir di bin metirsiyan de ne. Îdeolojiyên pûç, jiyana dûrî dîn, projeyên civakî yên nirxên exlaqî xiraw dikin, naverokên geniyê medyayê bona ciwanan ji nirxê netewî û ayînî dûrxînin, şevro tê dikoşînin. Qumara ku li ser platformên dîjîtal belav dibe, leysikên tundrewiyê û parvekirinên fitretê xiraw dikin, Zaryan dajonê balî bêexlaqiyê û tenha heziyê û zordestiya hevalan va. Van pêlê hanê xeternak ciwanan ji malbatê wan û ji xelkê wan û ji dîn û ayînê wan dûr dixînin. Wan digerînin dixin kesên bêmerhemet, bêhesasiyetî û bêarmanc û bêhedef. Gelê misilmanan, rêya em zariyê xwe ji van nebaşiyan biparêzin ew e ku wan bi exlaqê cenabê pêxember ve mezin kin, bi îcaba vê fermana Xweda kin, gelî wan ê bawerî anîne, him xwe û him zarzêçê xwe biparêzin ji wî agirê ku ardûyê wî kevir û însan in û wan ji hemî pêlên ziyankar biparêzin. Bi vê şîreta cenabê pêxember bigirin ku difermê, zariyê we bûn heft salî, nimêjê pê bidin kirin. Zariyê xwe li ser hesasiyeta îbadet û taetê mezin kin. Bi îcaba ayeta hanê bikin, Wela terkenû îlellezîne zalemû, meyla zaliman nekin, hesasiyeta sekna li hemberî zordest û zaliman û hesasiyeta piştgîrî û piştevaniya mezlûm û bindestan û şiûra xebata ji dil û can bona dîn û welat û milet bidin wan. Gelî misilmanan! Qursê Quranê yê havînê bona ku zar û him ji hêla menewî ve pêşda herin, him bona bixûnin bibin merivên baş, siyê vê meha hezîranê dest pê dikin, Xwedê hez ke. Qeyd dewam dikin. Qursê Quranê yê havînê her yek jê warê îlm û hîkmetê ne ku zar û li wir ji alîkî ve melûmat û agahiyên bi fayde ji xwe re hîn dibin, ji alîkî ve ji xwe re hevalên nû peyda dikin, ji hêlekî ve têkiliya xwe ya bi mizgeftê re xurt dikin. Zar û bi xêra van qursan him havînkî xweş derbas dikin, him jî ew Qur'ana ku seranserê jiyanê de ji wan re dibe rêber nas dikin. Duakî yan sûrekî yan hukmekî şer'î ku îro hîn bin ew ê rêkî bide ber jiyana wan, baweriyê bixe dilê wan, bibe hîviya wan. Gelî dê û bavan! Dê û bavtî pirsyarî ye. Zariyê xwe heyamê havînê de bişînin qursê Quranê, ev wezîfeke di stukura we de ye. Ji bîr mekin ku eger em wan zêhnê wan ên safî û dilê wan ên pak bi agahî û melûmatên rast ve neneqişînin, ew ê gelek xurafe û çîrû çîrvanokan ve bi îdeolojiyên genî ve bilewitînin. Ew jî dibe sedemê wê qasê ku em li vê dunê bikevin bin webalkî mezin û li axretê jî ziyankî giran bibînin. Xutba xwe bi vê gotina pêxemberî ve diqedînim, Quranê hîn bin, bixwînin û bidin xwendinê. Kesê Quranê hîn be û bixwîne û pê emel ke, dibe fenanî derdankî tijî misk ku bîhna xweş jê difûre.